Li rêkeftî sê Tebaxa sala 2014 rêkxirawa têrorîstiya DAIŞ hêriş kire ser Şingal û deverên dewrûber. Hêzên leşkerî yên wî demî parastina wê deverê bi stoyê xwe ve girtî, berevanî nekir û Şingal û xelkê wê radestî DAIŞ kirin. Ev çende jî bû eger ku pitir ji hizar Kurdên Êzidî bibine qurbanî. Di heman dem jî de bi sedan hizar kes derbeder bûn û nêzîkî 6500 kes jî bi êxsîrî keftine destê DAIŞ. Ku ta niha jî çarenivîsê 2900 kesan ji wan nediyar e. Di salvegera karesata Şingalê de daxwazê te kirin her çend zîye êmnahî û avedankirin bigihîte wê deverê û xelkê wê ji layê her du hikûmetên Iraq û Kurdistanê ve bihête qerebûkirin. Wextê dest pê kirîn teb'en bi gorê komel êzdî kuştin û kirine di gorê bi komel de dîsa bi hezarata keç û jinê êzdiya êxsîr kirin û kirîn û firotin pê kirin û mezargehê êzîdiya li wê deverê hemû xirab kirin. Eva wê nîşanê dêt ku terorîstên DAIŞ yanî karên gelek gelekî hovane derheqê xelkê me yê Şingalê yanî derbirîn. Pêdiviye wek dewleta Iraqa Federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavên baştir pavêjin ku wek derêxistina çendîn yasaya ku bo cînosaydkirina vê tawana hinde dijî mirovayetî û pêngavên dî pavêjin ku taban danana çendîn dadgeha bo dadgehkirina van kesan ew ên ev tawana encam daye û herwesa Pêdiviye bi zîtirîn dem qerebûna qerebûkirina van qurbaniyan hemî vê tekirinê. Keysa cînosaydkirina Êzidiyan nebûye keyseka cîhanî. Ji ber ku bi gotina wan pêdivî bû li destpêkê hikûmeta Kurdistanê û paşaniya Iraqê danpêdam cînosayda Êzidiyan kiriba, da ku li ser astê cîhanê jî ev badekê hatiba gengeşekirin. Ev kêsa ku cînosayda evroke ku em mutalebe pê dikeyn ku bite kêseka seranserî cîhanê hemiyê, diviyaba em ewlîka rastiyekê bizanîn. Diviyaba ewlîka Parlemanê Kurdistanê û piştî hingê Iraq îtirafê vê cînosaydê bikin da ku alem xir îtirafê vê cînosaydê bite kirin. Ev tîrorên DAIŞ tawana xwe bi tenê razî nebûn ku xelkê bigirin, belê mirovê mezin ser jê vekirin, cihêl ser jê vekirin, girtin, kuştin. Ya ji hemiya xirabtir ku li qirnê 21ê ku ev keçike kirine sebaya û li sûkê Reqa û Mûsilê bi serekê gelekê kêm hatine firotin. Çalakvanek jî dibêjit, Bêguman eger hêzên leşkerî li wê deverê şer kiribaye yan jî çekê xwe radestî Êzidiyan kiriba da ku wan bi xwe berevanî ji xwe kiriba, li wî demî karesata Şingalê peyda nedibû. Şêveka tarî de, derengî şev xelkê Şingalê li xew de mezintirîn berpirs û payedarên him serbazî û him îdarî jî yê di wê qezayê xelkê Şingalê li wê rewşê de hêlan û Şingal bi cî hêlan. Ez bawer im Ew çek û silahên ka wana heyîn heger şer jî nekirin ka dabana xelkê êzidî bi xwe şer kiribana her çi nebe renge du sê roja karîbana şerê xwe bikin heta ku hêzek yan jî cihek li hawara wan dihat. Pênc sal bi ser karesata Şingalê ve derbas dibin lê ta niha ew hêz û layenên Şingal radest kirî neçûne beramber dadgehê û rewşa wan deveran jî aram nebûye û xelkê wan ta niha aware ne û di kempa de dijîn. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.